bisekinin. Ha? Min got em hinek çend deqekî li vir bisekinin xwe cîkî xweş e. Erê wala zaf xweş e. Tamam hadi. Bir de kêlekê. Ji geliyê Godernê car din merheba ji we re. Piştî vîdeoya ku min rêka Godernê nîşanî we dida di vê vîdeoyê de jî ez dixwazim hinekî geliyê Godernê û sûlava geliyê Godernê nîşanî we bidim. Di derdora çemê Sarim gelek nebatên balkêşê xweş hene ez ê wan jî Şanî we bidim û bi dengê avê, bi dengê ava sûlavê ez çawa sermest bûme, dixwazim hûn jî piştî we temaşe kirin sermest bibin. Ez niha di vê şivereyê de ber bi Sûlavê ve diçim. Xorto kaş pêşiyan derê xorto. Di vê şivereyê de dema ku mirov dimeşe heqeten mirov weke ku di nava bihuştê de be. Ji alîkî ve dengê çivîkan, dengê qertelan û ji aliyê din ve dengê avê û dengê beqan tê meriv. Bi hineka xweş di nava vê xwezayê de di binê van darên kevnar de. Mirov ber bi sûlavê ve dimeşe. Mirov naxwaze ev rê xilas bibe. Gelek darên ku rihê xwe berdane nava van tehta û di nava van tehta de rê ji xwe re vekirine hene bala mirov dikişîne bê ev rihên nermik çawan van kevirên hişk qul kirine û tê re derbas bûne. Ev giyayê hêşîn ciyê ku em bibêjin di wan tehtan de av hebe bi gelemperî derdikeve. Lewra heya niha li gelek sûlavan min heman giya dîtiye. Giyayekî saf xweş e, rengê wê saf xweş e û nerm e. Hûn dibînin vê darê çawa rihê xwe berdaye nava vê tehtê. Ev tev rih in. Yanî ne ku dar e, ne ku perçekî darê, rihê darê ne. Lê gewdeyê darê ev der e û îhtîmalek mezin di brûskekê de bi vî awayî şeq bûye, qut bûye. Dara esîl ez bawer im hilweşiyaye lê di ber de bi qenderê heft-heşt şaxan çêbûye û mezin bûye. Ev jî dareke din e, rihên lardik, hûrik, nermik ji xwe re rê vekirine di nava vê tehtê de. Tehteke av ye ji gelek cihê wê av derdikeve şile hûn dibînin. Yanî demekî kanî hene li jora wê na ya jî di nava vê tehtê de aveke têra vê darê dike heye. Bi hêdî hêdî nêzî sûlavê dibim, dengê sûlavê tê min xuşe xuşe avê her diçe zêde dibe. Ez berê nehatibûme vê sûlavê ji ber wê min gelek meraq dikir bê tiştekî çawa ye. Niha em ê bibînin, bi hev re em ê bibînin bê sûlaveke çawa ye. Lê li gorî ku di vê demsalê de av ewqas zêde ye, ava sûlavê jî îhtîmalek mezin ji ber ku çavkaniyekê derdikeve ew av, ew av jî niha gurtir e. Hevalê min ê berê ku hatibûne vir digotin yanî sûlaveke piçûçik e lê ka me binêrin bê di vê demsalê de sûlaveke çawa ye. Cihê ku destê mirova nagihîjiyê dûrî mirova û mirovahiyê mirov dibîne bê çiqas xweş e. Yanî ger nêzî bajêr bûna îhtîmalek mezin ne ewqas paqij û xweş bûya. Lê dîsa yanî kesên ku tên li vê dirê seyran dikin Çopa xwe û bermahiyên xwarinên xwe bi xwe re bibin wê ev xweza bê parastin heke na ew qirêjî virî teslîm bigire ne xweş e û ne bi dilê ti kesî ye ji bo tiştekî wisa çêbibe. Belê hûn dibînin ez hatim ber sûlavê. Ji tehtê ve ber bi xwe ve ev av sed herke. Aveke cemidiyê peşkê wê min dikevin û hîs dikim bê aveke çiqas cemidiye. Ez ji bina her halê vê sûlavê nîşanî we bidim ez ê têkevime binê û di bin re derbas bibim. Rê xweşkahî dibînin yanî çavnebar ji bona ku vê xweşkahiyê winda bikin di nava hewldanan de ne. Berê çawa Heskîf cihekî dîrokî bû di navê de hiştin niha jî bi heman terzê Geliyê Godernê ji bo di bin avê de bimîne hin proje çêdikin. Projeyeke wan bendava Farqînê ye. Di vê projeyê tê gotin ku di navbera Farqîn, Pasûr û Licê de qenderê 50 gund wek Geliyê Godernê wê di bin avê de bimîne. Ev xweşikahî tev wê winda bibe. Hêvîdar im. Ev proje neçe serî û divê mirov jî, divê em jî tev hestiyar bin ji vê hêlê ve. Lewre ger bendavek çêbibe ne tenê ev xweşkahî wê di bin avê de bimînin, gelek tibayên heywanên ku li vê herêmê hene, gelek nebatên ku endemîk jê re dibêjin tenê xasê geliyê Godernê ne wê tev di binê avê de bimînin û winda bibin û wê rewşa hewayê jî li vê herêmê biguhere. Erê gelek kes piştî ku av zêde dibe weke cîkî xweş pênase dikin lê na ne wisa ye. Her tişt xera dibe. Her tişt xera dibe. Hêlîna çûka xera dibe, rehên daran dirizin, ev darên kevnar in ku bi sedsalan ne li kokê xwe rehê xwe berdane binê vê avê û binê van tehta winda dibin. Gundî ji warên xwe dibin, heywanên ku li vê derdorê diçêrin êdî nikarin gava xwe bavêjine van dera. Yanî kurm û morî û hema hemû tiştên ku jiyanê ava dikin di binê avê de dimînin û xera dibin. Yanî ji ber wê benda eslinde qetlîam e. Ji me xwezayê. Belê bi van kêliyan ez hatim dawiya vê vîdeoyê jî lê berî ku xilas bikim ez dixwazim vê darê jî nîşanî we bidim. Qurma vê darê hûn dibînin bê çiqas tevlî hev e û çiqas qalind e, çiqas mezin e. Dareke balkêş e, kêleka çem û nêzî sûlavê ye. Hûn dibînin rihê wê gelemperî derketiye derva lê koka wê saxlem e. Bi vî awayî şaxên xwe bi ser çem ve berdide. Mirov têr nabe ji vê xwezayê, ji vê avê, ji vê hêşînayiyê. Belê êdî bi hêdî hêdî çavê vegerê ye. Ez vedigerim û ger we ecibandibe ji kerema xwe hûn hê nebûbin abone bibin aboneyê qenalê. Vê vîdeoyê parve bikin û vîdeoyê di jî temaşe bikin. Ji gelek deveran vîdeo hene di kanala min de. Hûn dikarin Zerzewan Hîlar, Qereçdax, Yezd, Girê Bêdengiyê, Mehabat, Ateşgedeya Yezd, Bîrdariya Omer Xeyam, Bîrdariya Ferîduddîn Ettar, Gora Qadî Mihemed, Meşhed Silêmanî Kobanê, Selge Toxurs, Dara Kurdîs, Amed Cizîr, Solava Bertûl, Sulava Bêgirî û Nemrûd, Şikefta Eshabê Kef, Roboskî, Taşkuyu, Çemê Sînagê, Çermûk, Yılankale, Birqleyn, Çemê Elka, Hewsel, Eskar û van vîdeoya teva hûn dikarin di kanalê de bibînin û temaşe bikin. Heya vîdeoyeke din xwe miqate bim xatirê we.